Serê de silavê hezkirinê xwe ji bo Rêbertiya xwe şênîne. Rastî şenî 26 salan de mesela dengê Rêbertî, dîmenê Rêbertî me dîta hin mesela xemgînî hin keyfxweşî me yanî jiyan kir. Manî henî me hizir nadikir heta hege mesela Rêbertiya me hêj ser xwe jî yanî tenduristiya wî ji baş e. Kirî Rêbertiya me yanî yanî wekî mesela êdî êdî xwe avet pêşiya dewlet e. Got dewlet ku ji tiştê re hazir e ne hazir e. Henî ve êdî xwe kir pêşniyara xwe kir ya dirust û rast ji wê miletê Kurd re hemî re kir. Henî heta dewletên hemî dinyayê hemî piştgiriya ve bangê kirin. Bang hemî kes yanî piştgirî jê re yanî piştgiriya xwe nîşan danî got piştgiriya we yanî rast û dirust e. Dewlet mecol bide tinê Rêbertiya me her tiştê dê ketine. Yanî tişta dikevî ser milî Rêbertî hemî dê kete yê mayî ser dewlet e. Em wek gelê Kurd zextin ser dewletê bikîn wek henî dewletî navnetewî zextin ser dewletê bikîn dewlet bêt rê de ev bangê yanî bangê gê henî dîrokî bûye. Dijmin e heta saeta xwe yê divohî kiştiye ba xwe de tinî dê xirove ketine. Bes wî yo çi mo destî me gelê Kurd a em êketkî xwe xurt bikîn em tifoqa xwe çê bikîn em pişta Rêbertiya xwe bigirîn em destê Rêbertiya xwe xurt bikîn em ê serketinê dest xwe veguhênîne. Tenya hemî şer çê nû bi şer te sed salan şer bikî sala sadeyekî her lozim te yanî diyalogî çareserî çê bikî. Çimkî xwînrijandine henî ti çareser nû bi. Cê Rêbertî naxwaze xwîn birişitin. Rêbertî pêşiya xwînê digirtine, pêşiya çareserî ditine. Her tiştî Rêbertî çareserî ya. Rêbertî ji bo miletê Kurd ji bo miletê Tirk çareserî diger her bijî bila nexwîna Kurdan birişine ya Tirkan birişitine. Yê lê yanî lê digeret ev xwînê bisekinitine. Henî dewlet jî mesela malbatên şehîdên me malbatên wan ên eskerên wan hatin kuştin. Lazim hemî destek bide di vê pêvajoyê vê pêvajoyê em ser bixîn ev pêvajoyê şinanî avê me zêdetir henî girîngtir e. Çakas Rêbertî dengê miletê Kurd hemî hişyar kir dengî wê yanî wek mesela însan nû bê ser rê dinyayê we însanan hate. Mesela me dîmenê Rêbertî dîte rastî şenî yanî hin wekî mesela wekî xemgînî mezin me de çêbû û hin keyfxweşî mezin çêbûye. Yanî wekî me bêjin dîsa me Rêbertiya xwe saxî selamet dîte. Baweriya me nî xurttir bû daha em korî xebatê xwe de sede biçîn em korî xebatê xwe xurt bikîn em destê Rêbertiya xwe xurt bikîn î gerîlayên me heqasî tabî îzo birîn. Em hemî destekî li bongo Rêbertiya xwe dikîn em bêjin her kes bila bibêt ser xete Rêbertî re xweyî der bikevite Rêbertî xeta me ya sor e heta Rêbertiya me ji azadiya wî ji neydin Rêbertî wek canî ji em hê nebînînê em box bitinî em canî ji nebînînê hêj dilî me xişîş e. Em heştî odore dîsa li Rêbertiya xwe pîroz kîn hemî gerîlên jin ên serê çiyan ên hefsê zîndanan hemî gerîlanan pîroz dikîn heştî odore münasebeta heştî odore xweşikî bikeve dinyayê em keyfxweşîn serketiniya me ya serketin bijî bijî Rêber Apo. Em jî wek dayikekî ev banga Rêbertî em bi rêz û hurmet em pêşwazî dikin. Rastî bangawazîkî yanî cihê xwe de ye lê hema qarşê wê dewlet pêk bîne. Yanî Rêbertî gelek cara wek PKK wek rêxistin gelek cara yanî daxwazî çekdayînê yanî şer bê rewestandin, hevxûn bê rijandin gelek di cara rêxistinê yanî hev ew kiriye lê hema dewlet li qarşê wê tiştekî nake yanî. Yanî her yanî şerê xwe dewam dike li qarşê Kurda ew ê xwe dijmantê xwe nîşan dike yanî. Em jî dixwazin wek dayik heqa keç û kurê me li serî çiyana çû piç wek dibêjin weqa bi hezara şehîdê me û şervanê me û weqa sal hev peva 50 sal e PKK şer dike. Bes dewletê tiştek nekir yanî. Yanî em jî em jî dixwazin dewleta Tirk gavekî bavêje. Wek gelê Kurd hazir e ji bo aştî. Rêbertî bi xwe jî hazir e ji bo ev 26 salan Rêbertî zîndanê de ye. Yanî Rêbertî çi bêje em li bû em li pişt Rêberê xwe ne. Yanî niha jî te dî hiro jî rastî. Yanî wek pkk bi xwe jî açiqleme kir daxuyanî da. Agirbest elan kirin. Ê ka em binirin ka dewletê qarşî wê çi bike. Yanî hinkî di wa tiştî de yanî gelek seroketî çi gotiye rastî wek gelê Kurd wek mesela gerîla pêk anîne yanî daxwazê Rêbertî pêk anîne. Heva 40 hinike em li dû Rêbertî diçin, em dû PKK diçin. Me weqa keç û kurê me şehîd ketine. Li çû weke gotî me weqa xûn daye. Kê va bedelê bide? Ki Tirk gavekî navêjin. Tirk mesela wê nahizirin. Heqa hesabî wê jî bikin. Em jî hez dikin bes e keç û kurê me şehîd bikevin. Em jî dixwazin yanî. Em dixwazin aştî çê bibe. Em dixwazin wek hevî çê bibe. Yanî em bangazê me li hemû dinyayê. Yanî em dixwazin aştîk çê bibe û Rêbertî ji derê derkeve, fîzîkî em nav xwe de bibînin û keç û kurê me bes şehîd bikevin. Em jî wê dixwazin. Ê em jî van hemû dewlete dikin. Em ji bo aştiyê hazir in. Pkk mezin bû. Na pkk mezin dibe. Ne biçûk nebûye. Seroketî tiştekî zane heta we gotiye. Yanî gotiye çek bê rawestandin û pkk îşte biçe kongrê. Ê heqa Tirk vê zanibin yanî. Fêm bikin seroketî çi dibêje. Niha seroketî dibê îşte got bila çek bê dayîn. Yanî çek bê dayîn. Ê li qarşî wê heqa dewlet jî yanî giştî dinya û wek dewletê Tirk serî de pêk bîne yanî. Tiştê Rêbertî dibêje heqe pêk bîne yanî. Ê em jî wek dayik bang hemû dinyayê dikin û yanî xwedî li Rêbertî û xwedî li gelê Kurd derkefin û hemû dinyayê jî va axaftinê Rêbertî çek bê dayîn û Kurd yanî heqe bêtir fêm bikin û ka Rêbertî çi dibêje yanî. Em jî wek gelê Kurd, wek dayik em li pê Rêbertê xwe ne, pê şehîdê xwe ne, şervanê xwe ne. Heta dawiyê em pê pkk xwe ne.